Ekonomîk a li Tirkiyeyê kir. Hate dîtin desthilatdarîya AKP'ê ne mayînde ye. Hikûmeta Bexda jî divê vê rastiyê bibîne û Erdogan re nekeve angajmanên demdirêj. KCK'ê da zanîn Erdogan PKK'ê gerîlayên wê wekî hencet nîşan dide, armanc dagirkirina Iraq û Başûrê Kurdistanê ye wiha domand. Ji bo êrîş û dagirkeriyekê nû amadekarî tê kirin. Ji salên 80 ve tevgera me bi civaka Iraqê û dewleta Iraqê le Iraqê re li ser Bingeha rêzgirtina bi hev re di nava têkiliyên dostane de ye. Heta niha ti alozî, şer an ku bûyerên neyînî çênebûne. Berova jî 2014 dema êrîşên DAIŞ'ê de gerîlayên Kurd li heman eniyê bi gelê Iraqê re ji bo parastina Mûsil, Kerkûk, Hewlêr, Şengal û Mexmûrê şer kirin û di dema parastina xaka Iraqê de jî bi sedan şehîd dan. Dema ev şer diqewimî Tirkiye destek dida çeteyên DAIŞ'ê ne gelê Iraqê. KCK di dawiyê de jî vê hişyarî û bangê kir. Rêveberiya PDK'ê yekane hêza Iraqê ye ku ji bo Tirkiye li ser axa Iraqê mayînde bibe xizmetê dike. Divê PDK dawî li têkiliyên xwe yên bi beyûm ên bi desthilatdarî Erdogan re ku di pêvajoya jihevketin û hilweşînê de ye bîne. Li dijî gelê Kurd û civaka Iraqê bi Tirkiyê re hevkariyê neke. Divê civaka Iraqê jî, gelê Kurd, partiyên siyasî, rêxistinên civaka sivîl, rewşenbîr, nivîskar, çapemenî Iraqê li dijî dagirkeriyê dewleta Tirk û planên êrîşên nû derkevin, helwestê nîşan bidin. Bila em yekser berê xwe bidin Hollanda, di van kêliyan de civata giştî ya kenekê tê lidarxistin. Hevalê min Elî Guler bi me re ye. Elî dem baş, em ji te agahiya bigirin. Civat tê lidarxistin, civata çendê ye, li ku derê civat pêk tê û heta niha mijarên ku derketine pêş em ji te guhdar bikin kerem ke. Erê bi rastî civata 22yemîn ya Kenekê li Hollandayê bajarê Denakê bi tevlêbûna sedan delege dîsa endam û rêveberên siyasîn sazî û rêxistinê Kurdistanî berdewam e. Civîn saet îro saet deha da dest pê kir bi axaftina bi çêkirina dîvanê dûra jî axaftina hevseroka KNK'ê birêz Zeynep Murad û Amed Karamus dest pê kir. Herwiha dîsa gelek endamên partiyên siyasî yê Kurdistanê derketin ser dîkê nêrîn û axaftin kirin. Di rastî di civîna KNK'ê de noxta herî balkêş ya herî derket pêş ew bû ku di Rojhilata Navîn de krîz û alozên mezin di vê demê de dijîn. Neyarên Kurda jî vê krîzê dixwazin Vergerînin firsatê û êrîşên destketê Kurdistanê bikin wekî em bêjin Başûrê Kurdistanê, wekî Rojavayê Kurdistanê, dîsa wekî Şengalê dixwazin dagir bikin, êrîşên Kurda bikin. Ji bo vîya jî gereka çi were kirin, ev hatin nîqaşkirin, ev hatin gotin. Noxta derket pêşî gereka bi rastî partî û rêxistinê her çar perçeyê Kurdistanê yê yekîtiya xwe çêbikin li dijî van neyarên Kurdan têkoşînekî parastina destkeftên Kurdan yê sê salê dawî de herê asta bilind de derketiye pêş gereka wî çêbikin. Ji bo wî jî bi rastî di vî warê de nêrinekî hemû siyasî partî û siyasî rêxistinê Kurdan de nêrinekî helbişî bû. Her kes di heman em bêjin gotinê de li gel hev bû. Di vî warê de Ahmet Karamus hevserokê KNK'ê ji bo re giştî li vir peyamekî da. Peyama wî bangawazî ji bo PDK'ê bû. Wî got ku PDK heyanî niha bi hevkariya dewleta Tirk re ji bo berjewendiyê Kurd li dijî berjewendiyê Kurd di nava hewldana de ye. Em wekî keneke me heyanî niha gelek bangawazî çêkiriye tu carî bersivekî erênî nedayê me. Em dîsa ben dubare dikin ke PYD PDK li dijî em bêjin destkeftê Kurda bi neyarên Kurdan re wekî dewleta Kurd Tirk re hevkariyê neke û were tevlê tevlê vê civatê ve were Ji bo yekîtiya Kurdan di nava têkoşînê de cî bigire. Bi rastî ev gotinekî gelekî balkêş bû. Ev di salonê de bi çipgat pêşîwazîkirin. Dalê din de Hevserokê Kongra Gel Birêz Remzî Kartal axaftinekî kir. Birêz Remzî Kartal. Ji bo em bêjin krîz û kaosa Rojhilata Navîn çareser bibe, fikr û paradîgma Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan girîng e. Li ser vê girîngiyê sekinî behsa kampanya ji bo azadiyê ev şeş meyê dawî li seranserê dinyayê hatiye destpêkirin behsa vî kampanyayê kir. Birêz Kartal jî ji civatê û ji Kurdan re bangawaziyê kir ku ji bo tekoşîn û ji bo azadiya Ocalan tekoşînekî hempa bidin meşandin. Dîsa dalê din de mora xwe tekoşîna jinan Rojhilata Navîn de em dizanin ku bi Kobanê derket holê tekoşîna li dijî DAIŞ'ê de jina Kurd rolekî çawa lîstibû ev deng ev tekoşîn li hemû cîhanê belav bûbû wekî slogana jin jiyan azadî dîsa ev mora xwe li civînê xist. Civîn bi niqaşên gelekî partî wekî em bêjin Goran, wekî YNK, wekî PYD, wekî em bêjin zehmetkêşan, wekî em bêjin dîsa partî û rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê, Bakur û Rojavayê Kurdistanê nûnerê wan derketin ser dikê axivîn. Di van em bêjin gotinan de ji gotina Yekîtiya Kurd da hevbeş de peyam dan. Nivî kêliyê de niha navberekî danê piştî nîvrojî dîsa ew kongre civîn berdewam bike dîsa bi niqaşa berdewam bike rapor werin xwendin û sibê jî plansazî û em bêjin tekoşînekî çawa ew were meşandin yê sala borî ji bo sala pêş me kineke xebatekî çawa plansaziyeke çawa bide pêş xwe ew were niqaş kirin dîsa biryar werin girtin pêşniyar werin kirin di vî warê de sibê êvarê jî kongre bi encamnameya biryara têkoşîna sala pêş me ew ê bi dawî bibe. Zor spas dikim Elê, quwet bê ji te re, serkeftinê dixwazim. Here bê. Dem baş û şan xweş. Belê min ji berê xwe bidin berxwedana girtiyên ji doza PKK û PAJK'ê girtiyan bi daxwaza azadiya Rêber Apo 146 roj in di çalakiyê de ne. Girtiyên ji doza PKK û PAJK'ê di çarçeva pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re çareserî 27 Mijdara 2023 dest bi greva birçîbûnê kirin. Danzê Sibata 2024 an bi daxuyaniyekê ragihandin, piştî hilbijartina wê çalakiya xwe derbasî qonaxekê nû bikin. Girtiyan herî dawî sisê Nîsanê daxuyanî dan û vê qonaxê ragihandin wiha gotin, Ji çarê Nîsanê û pê ve em ê bi dirûşma jiyana bi rêberê xwe re ya di heman şertî de Bi boykotkirina dadgeh, serdana malbatê û axaftina bi telefonê çalakiya xwe bimeşînin. Bi vî awayî jî çalakiyê girtiyan di 27 Mijdara 2023 an de dest pê kirî, di roja 146 an de didome. Piştî çalakiya girtiyên azadiyê malbatên girtiyan jî li derve dest bi nobetên edaletê kirin. Li heşt navendên Amed, Mêrdîn, Batman, Wan, Edene, Mêrsîn, Stenbol, Îzmîrê çalakî dest pê kir. Malbatan 14 Nîsanê bi daxuyaniyê ragihandin. Çalakiya nobeta adiretê bi dawî dikin lê bi rê û rêbazên cuda wê çalakiyên xwe dewam bikin. Belê Can Fermo jî dibêje Abdullah Öcalan dîlgirtiyê şer e, xaça sor dikare destwerdanê bike. Pisporê ceza hiqûqa navnetewî parêzer Jan Fermon derbarê tecrîta li Îmraliyê ya li dijî Rêber Apo Axivî û vê nirxandinê kir. Li Îmraliyê ji cezayê dadgehê wêdetir cezekî neqanûnî ku bi awayekî eşkere têne kirin heye. Li gorî hiqûqa navnetewî dij qanûnî ye, îllegal e û sûc e. CPT di çarçowe hin qanûnên navxweyî de kar dike û qanûnên xwe jî disepîne. Dîsa jî li hemberî vê rewşa awarte divê bikeve nava tevgerê. Rewşa Birêz Abdullah Ocalan gelekî taybet e. Ocalan weke parçeyek ji şerê çekdariyê navxweyî yê li Tirkiyê hatiye mehkûmkirin. Divê ev yek bi rengekî asayî xwedî encamên statuya statuya girtîbûna şer be. Dîlgirtiyekî şer girtiyekî ji rêzê nîne. Bi ya min lazim e li ser îhtîmala destwerdana Xaçesûra navnetewî jî bê rawestandin. Tevgera Kurd a ji bo statuya dîlgirtiyê şer a Birêz Ocalan dikare gelek bi bandor be. Ev yek wê nîqaşê ji paradîgmaya terorê re jî dûr bixe û vegere rastiyê şerê çekdarî. Şerekî çekdarî heye û kesên di vê çarçeweyê şerê çekdarî de ji aliyê raderên dewleta Tirk ve hatine mehkûmkirin hene. Dema ku ev girtî weke dîlgirtiyên şer bêne qebûlkirin wê raderên Tirk neçar bin ku li gorî vê statuyê tevbigerin. Parêzer Jean Fermon. Da zanîn ku civaka navnetewî destekê didin dewleta Tirk û wiha got, Erka ku dikeve ser milê me ew e, em bêdengiya li dijî tecrîta li Îmraliyê bişkînin, karibin hin tiştan biguherînin. Ji bo rakirina bêhiqûqiyê jî têkoşînê bikin û ji bo azadiya wî jî bi israr bin. Nelson Mandela jî ji ber ku gelên cîhanê bi israr bûn azad bû. Zextên gelên li cîhanê li dijî rejîma apartheîd kir ku Mandela azad bibe. Ez di vê baweriyê de me, rewşa Birêz Ocalan dişibe vê rewşê. Divê rojeva azadiya wî û çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyeyê her tim di rojevê de bê girtin, zextê li endamên din ên civaka navnetewî bike û bike nava bikeve nava tevgerê. Parêzer Jan Fermon herî dawî jî wiha got, Bi dîtina min, Netewên Yekbûyî ji bo hevkariya navbera welatên organîzasyonekî girîng a navnetewî ye. Lê Netewên Yekbûyî ne hêzekê polîs a navnetewî ye. Dibe ku Konseya Ewropa hin tedbîran ferz bike û cezayan bide. Mekanîzmaya ji bo Xezeyê ketiye nava tevgerê weke li Başûrê Afrîkayê dixebite. Ez bawer im ev mekanîzmaya navnetewî di mijara gelê Kurd û Birêz Abdullah Ocalan de jî bikeve nava tevgerê û wê bi Tirkiyeyê gavan bide avêtin. Belê Nuha Nuha Omer jî got em ê îmzên hatine komkirin rêkin ji bo Yekîtiya Yekîtiya Ewropayê. Belê li Bakur Rojhilatê Sûrî di çarçowe pêngava ji Rêbera Por Azadî îmze hatin komkirin. Li heft kantonan sê milyon û 699 hezar îmze hatin berhevkirin. Gel bi îmzeyên xwe jî gotin, Rêber Apo îradeya min e, divê azad bibe. Li ser navê Însiyatîfa ji Abdullah Ocalan re Azadî ya Sûrî, Nuha Omer derbarê pêngavê û girîngiya wê de axivî wiha got, Doza Rêber Apo êdî bûye dozekî cîhanê. Yekîtiya Ewropa, CPT, Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê ji vê berpirsyar in ji ber ku erkên xwe bi cih nayînin. Doza Rêber Apo hem siyasî hem hem hiqûqî û hem jî mirovî ye. Girîngiya wê zêde ye. Armanca me ya sereke li vir ne tenê şikandina tecrîtê, mutleqkirina azadiyê Rêber Apo ye. Azadî fîzîkî ya Rêbertî ne tenê ji bo gelê Kurd û Ereb e, Îro ji bo hemû gel gelên ku li çareseriya xwe digerin û çareseriya pirsgirêkê xwe di felsefeyê Rêber Apo de dibînin e. Xebatên me li hemû welatên Ewropa biborînin. Xebatên me li hemû welatên Rojhilata Navîn û derveyî welat hene û em ê hîn berfirehtir bikin. Çêkirina kongre, konferans, panel, şandina nameyan ranawestin. Beriya pêngava komkirinê îmzeyan jî gelek xebatên me hebûn. Heyetê me çûn Afrîka Başûr. Li Rojhilata Navîn xebat hatin kirin. Bi beşdariyê deh welatên Ereb konferans pêk hat. Gelek kesên girîng beşdar bûn. Hêz dane pêngavê. Ji bo Rêbertî li Reqayê konferansên hiqûq û tenduristiyê çêbûn. Ji gelek deverên Sûriyê kesên girîng beşdar bûn. Xebatên gelek girîng derketin holê. Xebatên me dîplomatîk bandorekî girîng li ser pêngavê kir. Belê ciwanan li Helebê ji bo azadiya Rêber Apo konferans li dar xistin. Konferans bi pêşengiya Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê bi dirûşma Me bi ciwanî dest pê kir, em ê bi ciwanî ser bikevin pêk hat. Destpêkê perspektîfên Rêber Apo yên derbarê ciwanan de hatin xwendin. Sînevîzyon sînevîzyona li ser têkuştina Rêber Apo hate pêşandan. Beşdaran li ser çawaniya pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo nêrînên xwe anîn ziman. Di dawê konferansê de ji bo pêkanîna azadiya Rêber Apo ya fîzîkî jî banga mezinkirina têkuştinê hate kirin. Konferans bi sloganên Bê Serok Jiyan Nabe bi dawî bû. Belê girtiyên nexweş ên li Girtîgeha Kurkçulerê sê sal in nayên dermankirin. Berdevkê Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Îhada Edeneyê Parêzer Azîz Sarı diyar kir ku girtiyên nexweş ên li Girtîgeha Kurkçulerê sê sal in nayê dermankirin ji ber ku lêgerina hundirê dev qebûl nakin. Çalakiya girtiyên siyasî ji bo azadî Rêber Apo dabûn destpêkirin ji çarê Nîsanê ve derbasî qonaxekî nû bû. Lê wan da zanîn ku ew ê bi boykotên dadgehê û bi biryara Neçûna telefon û hevdîtinên malbatê çalakiya xwe bidomînin. Parêzer Azîz Sarı da zanîn ku zêdeyî sê girtiyên siyasî hene ku heşt ji wan girtiyên giran in girtiyên nexweş in giran in û wiha got, Girtî pêkanînên keyfî yên rêveberê girtîgehê û leşkeran qebûl nakin. Ji ber vê mafên wan ên tenduristiyê. tê desteserkirin. Heyetek ji sê kesan ji Saziya Mafê Mirovan a Tirkiyê Tîpa F ya Kürkçülera Edenê kontrol kir. Piştî lêkolînan heta niha tu rapor bi rayê giştî re nehate parvekirin. Çalakiyên ji 27 ê Mijdana 2023 vir ve ji bo azadî fîzîkî Rêbera bo çareseriya pirsa Kurd dewam dikin û cezeyên dîsîplînê lê girtîgehan hatine birîn, surgunî girtîgehên cuda hatine kirin. Parêzer Azîz Sari di heman demê de van mijaran jî anî ser ziman. Tecrîta li Îmraliyê li hemû girtîgehên welêt belav bûye. Ji ber sedemên ji ber sedemên ku pûşman nebûn, nimêj nekirin, mayîna li heman qewişê û her wekî din înfazê girtiyan têne şewitandin, ev ne rast e. Li dijî mafên mirovan e û ne hiqûqî ye. Ev binpêkirineke raste rast bandorê li mafê qanûnî yê ewlehî û azadiya kesan dike. Belê ji ber name nivîsî dewleta Tirk 11 meh berdana wê paş xist. Rûzerîn Kalkan li Girtîgeha Jinan a Şakranê Îzmîrê girtiye, 11 tebaxa 2016 hate girtin, diviya bû 16 Nîsana 2024 an hatiba berdan. Lijneya Îdare û Çavdêriyê Dewleta Tirk berdana wê 11 mehan paş xist. Lijneyê di biryara xwe de dibêje, Cezeyê dîsîplînê yê Kalkan nîne. Lê nebûna cezeyê dîsîplînê nayê watê liv û tevgerên girtî baş in. Rûzêrên Kalkan ji roja hatî girtin di qowişa girtiyên endamên rêxistinê de maye, neh caran cezeyê dîsîplînê xwariye, derbarê binpêkirina mafan ên li girtîgehan de ji rêxistinê civaka sivîl û parêzvanê mafê mirovan re name şandiye. Ji bo bernedin jî ev wekî hencet hatine nîşandan. Ji rêveberên Şaxa Komeleya Mafê Mirovan a İHADE Mêrdînê parêzer Feyzî Atsiz derbarê mijarê de wiha got. Biborînin, Atsiz derbarê mijarê de axivî. Da zanîn ne rast e û mafê girtiyan li dijî wan bêne bikaranîn. Pêşî li girtiyan digirin ku girtî nikaribin bikevin nava civakê, ev jî li dijî destûra bingehîn e. Rasterast mantiqa cezakirina esas hatiye girtin. Lijneya Îdare û Çavdêriya Girtîgehê xwe xistiye şûna dadgehê bi helwestekê dijminane tevgeriyaye û biryara xwe bi awayekî dijminane jî daye. Mele berdana Yusuf Karataş ê sih salên girtiye jî şeş mehê din hate paşxistin. Yusuf Karataş di sala 1933 an de li navçeya Panos Agirî hate girtin. Yusuf Karataş ji aliyê dadgeha DGM ve cezê hepsî muebetê li hate birîn û bi rêzê şandin girtîgehên Erzurum, Wan û Êlihê. Berdana wî jî li girtîgeha Êlihê. Heta niha jî Yusuf Karataş li girtîgeha Êlihê tê girtin. Ji aliyê Lijneya Çavdêrî û Îdarî ya Girtîgehê ve bi hincetên tevlî aktîvîteyên civakî nebûye û derbasbûna qawişa bêaliyan qebûl nekiriye, cara duyemîn şeş mehan hate paşxistin. Belê guhdarên hêja Halîse Aksoy bi tilîlî û dirûşmeyan hate pêşwazîkirin. Dayika Şehîd Egîd Îpek. Halîse Aksoy duh di rûniştina dehan a Dadgeha Cezê Giran a Amedê de hatibû berdan. Halîse Aksoy li ber girtîgehê bi girseyî bi coş hate pêşwazîkirin. Malbata Halîse Aksoy, parêzerên ÖHD, endamên DBP, Komele Jinan a Rosa, Med Duhat Fed, Tuayder, İHAD, Dayikên Aştiyê û gelek kes amade bûn. Halîse Aksoy kesên wê pêşwazî kirin yek bi yek hemêz kir. Belê milîsên Delal Amed li Stenbolê çalakî kirin. Milîsên Delal Amed ên girêdayî Tevgera Şoreşgerên Yekbûyî li Esenyurta Stenbolê çalakî kirin. Çalakî 17 Nîsanê 17 Nîsanê saet di 14 û sihan de pêk hat. Milîsan çalakiya xwe li kolana Fatîh Sultan Mehmet a li taxa Talat Paşa pêk anîn. Bi çalakê sabotajê kargeha deriyê darîn kirin hedef di encamê de kargehê li kargehê şewa derket kargehê jî nayê bikaranîn. Belê birîndarên êrîşa Kobanê jî gotin em dest ji axa xwe bernadin. Balafirên dewleta Tirk li Kobanê malbata diçû serdana xizmên xwe kir hedef. Di encamê de Helîme Osman û hevjînê wê Elî Elî Mustafa Osman giran birîndar bûn. Birîndaran nerazîbûn nîşan dan, êrîşa dewleta Tirk şermezar kirin û gotin ew ê li hemberî êrîşan serê xwe netewînin. Helîme Osman dayika pênc zarokan e. Em mîvandarî diçûn gundê Qeremix. Piştî ku em vegeriyan dewleta Tirk em hedef girtin. Dayre bê mirov. Hatin ser û bêdeng me kir. Berê xwe dide her kesî. Ne hêzê eskerî zane, ne hêzê sivîl zane, ne gel zane, ne zarokan zane. Çi ji me dixwazê? Em li ser axa wî ne na. Me êrîşî wî kirê na. Em li ser axa xwe ne. Em li mala xwe ne, li cem zarokê xwe ne. Çi ji me dixwazê? Kujerê jinan e bi taybet. Timî hedefê wî jin e. Timî êrîşî li ser jina dike. Hema derdora xwe êrîş dike. Çi ji me dixwaze? Em ê ber xwe bidin. Sozê ku min dayî şehîd Leyla ez ê sozê xwe pêk bînim. Em şopdarê wê ne. Dewleta Tirk nikare bi nigekî îrada me bişkêne. Gel navê min Alî Mistefa Osman. Ez û malbata xwe em derketin çûn malbatekê ji bo nexweşên wan hebûn. Demê ew vegeriyan hatin keşfê li me da. Zaten em birîndar bûn, birîna me jî zaten xuya giran e û hevalê me jî ew jî zaten birîndar bû. Yekî wekî Erdogan me serê xwe ji bav û kalê wî re natilandin. Em zaten ji wî re jî natilînin. Eger ew ya bixwaze me bi roketa xilas bike zaten Kurd bi roketa xilas nabe. Heta demla ku di laşê Kurdan de. Belê Qebîle El Xêdat jî piştgirî da Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê Rêveberên Êla Enabzeyê Qebîleya El Xêdat Derbarê tevgerên bûguman ên li Dêrazorê çêdibin ji ajansa nûçeyan ANHA'yê re axivîn. Rûspî Êla Enabze, Rida Awad El Elî êrîşên hikûmeta Şamê komên alîgirên Îranê li dijî axa Sûrî û herêmê Rojhilatê Firatê şermezar kir wiha got, Ev kom dixwazin ewlehiya li herêmê têk bibin û fitnê derxin. Em piştgirê Rêveberiya Xweser dikin em ê mil bi mil li hemberî van destwerdanan bisekinin. Destwerdanê derve çi ji aliyê Tirkiyê û hem jî alî Îranê yan jî hêzekê din ve çareseriyê asteng dikin. Destên kirêt hene, hewl didin fitnê di nava me de derxin û proje Rêveberiya Xweser asteng bikin. Belê Pêşmergê Dêrîn jî got, Divê gelê Kurd ji bo Ocalan bi hemû hêza xwe tê bikuje. Mihemed Ehmed Pêşmergê Dêrîn e. Behsa tecrîdê, girîngiya tifaqa nava gelê Kurd û azadî Rêber Apo kir. Pêşmergê Dêrîn Mihemed Ehmed Ji her kesê xwest ji bo azadî Rêber Apo tê bikuşin. ئێمەش ئینسانین با قەشێکە کەیانێکمان هەبێ زەرەری هەیە بۆ ئەوان زەرەری هەیە ئەنفالمانیان کرد شەهیدمانیان کرد من خۆم کوڕە شەهیدم هۆکاری ئەو هێرشانەکە ئێمە بە ملت نازانن بە ژێردەسەی خۆیان نەزانن بەس مع الاسف بە خۆیانە بچنەوە لە کەنتوری ئیسلامی و لە کەنتوری مێژوو هەموو شتێک و ئەنا ئەو عیسانانە ڕەحمی خوا لە دڵیانا بێ ئەم ملەتە کوردە وا لێ ناکەن ئاها دیتە عەبدوڵا ئۆجالان چەند ساڵە سجن بۆ سەبەب چیە بۆ کوردە هە بۆ کوردە بە زمانی کوردی قسە ئەکا ئەی بۆ ئازاد نەبن بۆ ئەوان ئازادن ئێمە بۆ ئازاد نەبین هەر هەموویان گەورە و بیچک حیزب بیچک و گەورە پشت بگرن پشت ئاها کابرای پێشینان حەو دار ئەبەسێتە یەکوە هەچەنەکا بۆی ناقرد نادرێ یەک دار ئەشکێت. تکام وایە پشتگیری یەک بکەن، تکام وایە پشتگیری یەک بکەن، تکام وایە ئەم سەرکردانە برا بن، پشتیوانی لە یەک بکەن، بەشکم لە پەنای خواوە ڕزگارمان بکەن. وەڵڵاهی چی بکا شۆڕش قەڵەم نازام چی بکا ئەوەی چاکە بۆی بکەن بەشکم ئینشەڵا پشت بە خوای گەورە نەجاتی بی زۆر زۆر بەزەیم پیات. Belê deynê şaredariya bajaroka Ziyaretê a Sêrtê 36 milyon in xizmet jî nehatiye kirin. Hevşaredarên dem Partiyên bajaroka Ziyaretê Berfîn Eren û Enes Cengîz diyar kirin ku şaredarên desthilatdariyê û qeyûm Şaredarî bi temamî kilît kirine û gotin xizmet nekirine lê gelek deyn kirine. Ev deyn li ku xerc kirine ne diyar e. Ji bo karê me jî asteng bikin gelek kes xistine kar. Elektrîka ku em bikar tînin û amirên înşaatiyê ku li taxê bikar tînin hemû bideynin. Hevşaredar Enes Cengîz got, Li qada futbolê fabrîqeyek tekstîlê hatiye çêkirin. Ev fabrîqe bi hîbeya Wezaretan hatine çêkirin. Qada futbolê malê gel e, kes nikare vê hîbe bike. Belê Mîhrîcana Şanoya Amedê di roja sisiyan de ye. Rastî eleqeyekê mezin dê Mîhrîcana Şanoya bajarê mezin bi dirûşma bi hebûna xwe bi xwebûna xwe Ji dê Nîsanê dest pê kir wê heta 27 Nîsanê dewam bike. Di roja duyemîn a Mêrîcanê de lîstikên Bûka Lekî û Afet û Diana hatin lîstin. Bûka Lekî çîroka zilamekî piştî leşkerî trawmeyekê dijî û paşê jiyana wê gelek ji rêzê dibe vedibêje. Şanoya Afet û Diana jî ya li Çanda Amed hate pêşandan, behsa du jinên li ser sêrguyekî hevdu nas dikin dike. Her du şano jî rastî eleqekê mezin hatin. Belê guhdarên hêja bi vê nûçeyê jî em hatin dawê bi tena xwe bi xatirê we dem baş.